Careke bi xêr hatina programê Foxkenê li vêre amade bûn. Ev e maweyek ez mijîlî dirustkirina parça muzîkekê me ku dê yekem şûlê min bîtin wek klîp û wek şûlekê taybet belav bîtin. Wekîn dû nûke ji em stûdyoya tîpa me tîpa Robat wek karê rekordê li wêrê tê kirin. Pevkariya heval me yê muzîkjen Arsa Mamosta Mihemed Zekî ji gelem wan dîbûn biriye digel me de. Şûlê xwe min du stûdyoya kiriye, stûdyoya tîpa Robat her wisa stûdyoya Nobedar jî Zaxo gel kak Nobedar ya wî jî mandîbûna gelek dîtiye. Nû ket qonaxa rekordê de ye. Bo me wekî dî îşev dê xilas bît. Tê staylê muzîkê du stayl pê ve têne girêdan. Bîdayeta wê tiştekê bijîn nexemê nehawendek, tiştekî klasîk, backgroundekê klasîkê modern gel hatiye danan. Piştîngî jî muzîka tameka kurdî têtin, zivrî teve bo beyatê. An tameka kurdî ye. Min ev çendevî ye ku muzîk parça muzîka min kurdî bîtin, xizmeteka biçûk bît bo muzîka kurdî. Îşallah demekê nêzîk jî de dê bi karê klîpkirinê jî rabîtin, her wisa bi hevkariya derhêner Kamîran Bêtasî û li nêzîktirîn dem îşallah dê ser şaşa Vîn TV bînîn û hêvîdar im dilê xelkekê jî bîtin. Wek gîtar bi zavkî vî digel min gîtara distûşin gîtar ya elektrîk saetzayê piyano gireftar gel pat mamosta Mihemed Zekî karê rêkordê rabûye. Ev ne gem navê yekî jî bîr kir bîtin bila bibûrî yanî her muzîk jenê me bixwine bara bi tîpa rubadin û digel wekî min gotî kak Nobedarîş esasê vê parça muzîkê çêkiriye wek îqaatê şerqî Özkön ser bidanê. Geleka giring e evrûke şaşêt kenalê me gelekin yê avane stran û stran bêje. Em muzîkjen ji vê tewl dideyn em jî şaşêt xwe ava keyn muzîk û muzîkjena. Gelek cana ka çawa stranê cemarê xwe ya wisa muzîkê ji cemarê xwe bîtin û bi taybet yanî eg her kesek bi xwe şûl ketin yan vê tiştekî biket xizmetek bît ez dibînim ji tama muzîka kurdî dernekevîtin. Gelek bi xêr hatin, spas bo programê Fûks û spas bo amadebûna Alvêrê. Spas bo.